Becoming a Doctor. Qutabî hêja her dirêjedanê bi şirovekirina babetê peykere koendamî. Di nûke de em di dest bi şirovekirina babetekî nîkin. Ew jî çi ye? Ew jî dirustbûna hestiya qutabiyê hêja. Bi rastî jî êke ji babetê gelek gelekê girîng qutabiyê hêja. Çend xaleke di serekiyê teyîn me yê bo te kurt kirîn, kurt û bi rêkê di zanistî da tu bi şêvî babetê henê çi lê bikî kontrol bikî. Destpêkê ya girîng yan jî xala sade çi ye? Em bê sekinî çi maneya dirustbûna hestî? Bişe te ew kiryarê ya kirkir tê de ê te guhartin bo çi? Bo hestî. Wate eger kirkirk hate guhartin bo hestî em dibêjine vê kirdara dirustbûna hestî yan jî em dibêjinê hestîbûn. Tamam e? Wextê kirkirk tê de guhartin bo hestî. Paşê em behsê pêngavê dikin. Du têbîniyê me yê tên xutabiyê jî. Her bo destpêka vê babetî. Gelekî giring in. Peykerek ku endamê korpelê. Peykerê korpelê. Iti heyvo di wê de yê çawa ye û peykerek ku endamê korpeley iti heyvo sê de yê çawa ye qutabî hêja. Ev e du xalê gelekî giring in. Nûke li vêrê heyvo di wê û li vêrê li destpêka heyvo siyê çi guherîn peyda dibe. Qutabî hêja dibêjte de pitiriya peykerê ku endamê korpeley iti heyvo di wê de pitiriya wê ji kirkirkê pêk hatiye. Erê hemî ji kirkirkê pêk hatiye? Nexêr. Em dê nika hinde xalê giring bêjin. Wate hemî gava dî kelîma pitiriya bi karînî, dibêjî pitiriya peykerê korpeley di heyva di wê de çi ye? Kirkirk. Beramberî wê peykere ku endam be di heyva sêyê de xaneyê di hestî piştîngê dest bi dirustbûnê dikin. Bêje te xaneyê di hestî dest bi dirustbûnê dikin. Ev di heyva çendê de? Heyva sêyê de. Di heyva di wê de hebîn dest bi dirustbûnê kiribûn nexêr. Pitiriya peykerî di heyva di wê de kirkirk bî. Û em baş e dizanin kirkirk bestere şaneyeka nerm e lê ya bi hêz e. Ji navbera madeyekê çawa pêk hatiye? Nîfreq. Ev e dubare me li bend pişka yekê jî bi dirêjahî behsê vê nuqta heniya kirî. Bo me ya giring çi ye? Di heyva di wê de pitiriya wê çi ye? Pitiriya peykerî kirkirk. Di heyva sê de çi guherîn peyda dibin qutabî hêja? Dibêjî xaneyê di hestî dest bi dirustbûnê dikin. Xwêyan der didin û tu wan kelênê di nav beyna kirkirkê de xwe cih dibin û bi vî şêweyî hestî tê de kirkirkê tê de guhartin bide çi? Bide hestî. Kirdara dirustbûna hestî ji kirkirkê bo hestî kengî dest pê dikin? Tu dibêjî di heyva sê de dest pê dikin. Çawa wextê xanê di hestî de sib dirustbûnê dikin û xwe ya deridin, ew xwe yê çine di nav wa kelêna de evê dormadorî xaneyê dikirkirkî, wî navbera madî hemiyê çê dikin, di guhor dikide navbera madeyekê çawa yê req û ev bi temamî yê dê dê de guhartin bo çi? Dê de guhartin bo hestî xuda. Qutabî hêja peykerê ku endamê korpeleyî bi sê xala timam dibit. Bi sê rêka timam dibit nabine çar. Da van her sê rêkê tenê kontrol bikin qutabiyê hêja. Pitiriya hestiyan dirustbûna wan ji kirkirkê dest pê dike. Sehkê pitiriya hê qutabî bila evel pêş çavê te bit. Pitiriya hestiya dirustbûna wan masderê dirustbûna wan çi bî kirkirkê hatiye guhartin çi bû hestî. Eger pisyar ji te hate kirin. Pitiriya hestiya rast e ji kirkirkê bûyîne hestî belê e. Û eger pisyar ji te hate kirin çawa? Dibêjî gelek opsiyon heye. Xaneyê hestî dest bi dirustbûnê dikin. Xwêyan der didin. Dikevne di nav wa kelêna de ev ê kirkirkê piştîngê kirkirk hemî tê de guhartin bû çi bû hestî. Eger qutabiyê hêja em vî bi şêwazê risim bû te çêkin. Tu dibînî eger ev ê tu hizir bikî ev e kirkirka qutabiyê hêja. Taban ev e xaneyê kirkirkê ne. Xaneyê hestî wextê dirust dibin qutabiyê hêja. Xaneyê hestî rad bine bi derdana çi? Rad bine bi derdana xwe ye. Ev xweyê tenê çine di nav va kelênê tenê çi da çine di nav va kelênê di navbeyna kirkirke xaneya de have kirkirke xane ne qutabiyê hêja. Wextê çine di nav va kelêna de we'na wê yê mihawilê dike di navbera madeyê wê yê nîfreq bi rêka çûna xwe ya ku krîstalê dixwê ne. Krîstalê tê de hene, yê kalsiyumê va va xweyê tenê. Ber dide nav vî navbera madeyê ku navbera madeyekî nîv req e yê mihawelê dike diguhore bo çi? Bo navbera madeyekî req. Wate digel borîna wextî hêdî hêdî digel vê kirdarê dê vê kirkirka hinê guhoret bo çi? Dê vê kirkê guhoret bo çi? Dê guhoret bo hestî. Wate nuqtayekê yan jî xalayekê ya dirustbûna peykerê korperey peteriya hestiya ji kirkirkê tê de guhortin bo çi? Bo hestî. Çawa xaneyê hestî dirust dibin, xwêya deridin, ev xwêya çine di navbeyna kelênê di navbeyna kirkirka xaneya de, hêdî hêdî ev kirkirka hinê tê de guhartin bo çi? Tê de guhartin bo hestî qutabî. Xala di wê qutabiyê hêja. Dibêje te me hindek kirkirkê heyn di kirdara hestîbûnê de nabûrin. Wate kirkirkin naêne guhartin bo hestî her dimînin çi? Her dimînin kirkirk. Yanî ji destpêkê kirkirk e, bes kirdara dirustbûna hestî bi serdanayek yanî nayê te guhartin nabite hestî, her dimîne çi? Her dimîne kirkirk. Ji ber çi? Da nermatiyê bi dite wî cihê ew cihê tê de. Yanî xûnike jî li cihê pêgihiştinê hindek cihê me çi ne hindek cihê me kirkirk. Bo nimûne cihên cuda yê di navbeyna hestiya de. Wextê wisa du hestî digehine êk, serê hestî çi heye? Kirkirkeka heye. Wextê du hestî digehine êk em dibêjin êk e. Li serê van hestiyê tenê çi heye? Kirkirka heye da livînê nermtir lê bikit yan jî lêkxişandinê kêm bikit xutabî. Du, serê difnê kirkirka maye tê de, guhên ji derve kirkirka maye tê de, herwesa boriya hewayî kirkirka maye tê de, da nermatiyê bide çi bide va cihê tenê qutabiyê ji wate ev e rêka dibê ku kirkirk nahête guhartin bo çi nahête guhartin bo hestî. Xala sêyê qutabî bêje te hejmareka kêm ya hestiya. Sehkê ewilî pitir ya hestiya bîn Paşî hindek kirkirk nûkel vêrê dibêjî hejmareka kêm û hestiya. Wate pitiriya wê çawa bû xala jimare êk bû. Şinî tu dêyî hejmareka kêm û hestiya. Okey hejmareka kêm û hestiya çawa ne? Dibêjî duristbûna wan her bi hestiyê req dest pê dikit wate berî hingê ne kirkirk. Pitiriya hestiya kirkirk bide hestî bes pa hindek hestiyê diheyn Ewilî hema ji xaneyê hestî pêk hatiye û xaneyê hestî dibine parkê hestî em dûnûke behs kin. Wate berî hingê nebûye kirkir û nehatiye guhartin çi bû hestî hema ji destpêkê çi bî ji destpêkê wekî hestiyê di reqiyê çêbûyî di qonaxê çi de di qonaxê di kirkiriyê de nabore qutabiyê hêja. Bo nimûne qutabiyê hêja hindek hestiyê di kuloxê serî Ji wan nimûnan e, ev ji ber hingê ji kirkirkê çênebûn. Paşê qutabî dibêjî pêngavê dirustbûna vê kiryarê ev e. Kanê ne pêngavê tu qutabiyê hêja. Tu dê êy. Tu dibêjî xaneyê hestî bi şêweyekê bijalet nav bestereşaneya korpeleyê de belav in. Wate tu dê li vêrê hindek xaneyê hestî risim kî. Her êkê li cihekî qutabiyê hêja ev xaneyê tenê hestî. Hemîd pirş û belave ne qutabiyê hêja ev e xaneyê hestî. Xaneya hestî. Paşî dê çi bi ser dayê tu di qonaxa duwê de bi şêwê tîxan êkê digirin da bibine perkên text. Wate her komekê ji va xanê tenê hestî xwe digehîn nehêke bi vî şêwey hewsa dê bo te perka pêkînin qutabiyê hêja. Hemî ev xanê tenê xwe gihandine ê bo te çi pêkîna bo te perk pêkîna. Ev perkê tenê Xwedgehî neyek pêk vet êne girêdan da bo te çi pêk bînin da bo te kuloxê serî pêk bînin. Wate eve park e. Eve jî hemî xaneyê hestîne wextê xwe gihandîne êk bo me park pêkîne ê qutabî. Ev parka henê û ev parka henê û ev e. Wextê digehine êk di bo me çi pêkînin di bo me kuloxê serî pêkînin. Wate hê di bêşte de jî Ya diyar e eger tu resmî sehkî tu dê hindek tîx û derza di navbeyna we de bînî, me'neya wê ew tîxe dikevne di çi de ew derze navbeyna perka de. Perek çawa çêbûne? Berê hingê xaneyê testî bîn, pirş û bilave bîn, yê xwe gihandiye yek perekê têk bînan û perek jî wisa pêk ve yê tatîne girêdan bo te çi pêkîne bo te kuloxê seriyê pêkîne yê qutabiyê hêja. Eger qutabiyê hêja sehkî Evî babetê henê em bikine rêkeko geleko kurt. Em dibêjin. Li vêrê dibêjî kirkirk bihê te guhartin bû çi? Hestî. Bes tu dê di navbeyna va de çêkî. Pitiriya hestiyan. Eve geleka bi raman e. Yanî pitiriya hestiya berî hingê kirkirk bûn yê hatîne guhartin bû çi? Yê hatîne guhartin bû hestî. Paşî dibêjî eger kirkirk sehkê neyê te guhartin nebite hestî. Yan jî bi şêwazekê dî. Xala duwê dibêjî eger li vêrê tu bêjî eve hestî ye bes tu fiyekê bi daniye vêrê. Eve bi çi ramanê têt? Li vêrê dibêjî hindek hestî. Wate jimareyeka kêm a hestî. Çi mane min êksek dana cihê kirkirkê? Wate berî hingî ev hestiyê tenê ji kirkirkê nebûyne çi nebûyne hestî, belkî ew bi xwe çi bûn, ew bi xwe hestî. Dibî kirkirk bû hestî, pitirya bû. Hestiyê çê bûyî berî hingê ne kirkirk bî, mane wê çi tişt e? Mane wê ev e, rêjeka kêm a çi ye? Rêjeka kêm a hestiya ye. Xala sêyê qutabiyê hêja, tu dibêjî eger kirkirk hebe tu li virê, Û tu êksekê bi daniye vêrê. Çi mane ye? Mane wê kirkirk nehatiye guhartin bo çi? Nehatiye guhartin bo hestî. Li vêrê dibêjî hindek kirkirk. Ev e têra te heye tu babetî hemiyê tê bikehî qutabiyê hêj. Me çend têbîniyekê tên qutabiyê jê wekî her cur wextê em babetî xilas dikin komeka têbîniyê bi mifameyê tên. Bîşte de pitiriya hestiya di kirdara hestîbûnê de derbas dibit me nûke amaje pê da. Hejmareka kêm a hestiya di kirdara hestîbûnê de yan dirustbûna hestî de peyda nabit yan jî di qonaxa kirkirkê de derbas nabit wekî hindek hestiyê di kuloxê serî. Herwesa hejmareka kêm a hestiya hey Hejmareka kêm a kirkirka hey ku herê dimînit kirkirk nayê te guhartin bo çi bo hestî ji ber çi ji ber çi merem da nermotiyekê bidite çi nermotiyekê bidite wî cihî. Qutabî hêja babetekî dî gelekê giring me hey ew jî bi navê geşeya hestî di barê dirêjiyê de. Qutabî me zanî hestî çawa çêdibit demê di qonaxa korpeleyê de. Bes eger ev korpelê hene hate ser dinyayê piştî kirdara zarokbûnê û di jiyana xwe de dibînî sehkî yê biçîk e piştî hingê hestiyê wî hemî çi lê tê dirêj dibit û geşekirina xwe dike. Dobên sehkinê ka hestî çawa geşekirina xwe dike. Ewilî çend xaleke di giringê tey. Bişte te piştî ji dayikbûnê geşeya hestiya berdewam dibit hêdî hêdî Di nav hestiyê dirêj de ew hindî kirkirkek hebit, hêdî hêdî ew kirkirkê dihête guhartin bo çi? Dihête guhartin bo hestî. Wate me zanî pitiriya wê hate guhartin bo hestî. Bes di nav hestiyê dirêj de li serê hestiyê dirêj menteqeka hey em dibêjinê perê serê hestî li wêrê geleka dewlemend e bi xaneyê çi? Bi xaneyê di kirkirkê. Çi pêdivî ye bête kirin? Pêdivî ye ew xaneyê kirkirkê hêdî hêdî nemînin bêne guhartin bo çi bêne guhartin bo xaneyê hestî. Eger ev xaneyê kirkirkê neman ku li dimohiya sinêleyiyê de eger ev xaneyê kirkirkê neman êdî çi tişt nema bête guhartin bo hestî hingê geşeya hestî di barê dirêjiyê de yan jî di barê paniyê stîratiyê de dê çi lê dê rawestet qutabî hêja. Yanî destpêkê piştî Ji dayikbûnê geşeya hestî ya dê berdewam be û ev kirkirke dêne guhartin bo hestî û piştî hingê di qonaxekê de dê çi lê di qonaxekê de dê rawest. Geşeya hestî kengî dest pê diket û kengî bi dumahîkî têt, bêşe te li destpêka zarokîniyê dest pê diket û li dumahiya sinêleyê çi lê têt bi dumahîkî têt. Geşeya hestî di barê dirêjiyê de di deverekê de çê dibit em dibêjinê çi devera serê di hestî de ku navekê taybet heye em dibêjinê Perê serê hestî. Wate li her du cemserê di hestî çi tê dirêjbûn tê de peyda. Em dê behsê wê deverê kin eva geşeya hestî tê de rê did ew jî perê serê hestî ya qutabî geş. Eger tu perê serê hestî werbigirî tu dibijî devera geşeya hestiyê pênegehiştiye di barê dirêjiyê de. Wate hestî çawa di barê dirêjiyê de geşê dikin? Di deverekê de em dibijinê perê serê hestî. Kîj cûrê hestiya tebîiyê pênegehiştî? Eger pêgehişt ma tu mihtacî bi kirdara geşê heye. Wate perê serê hestî di hestiyê dirêj de heye. Kîj hestiyê dirêj hestiyeke dirêjê pênegehiştî. Li kîra wê heye tewerê wê de yan jî cemser û serê wê de hene tu dibêjî li her du cemsere yan jî serê hestiyê de. Dibêjî bi xaneyê kirkirkê dewlemend e. Ev e nuqteke bi kê ve girêdaye? Bi perê serê hestî ve girêdaye. Kî cûrê xanê tê de heye bi zêdehî bi jimareke zor dibêjî xaneyê kirkirkê. Her wisa tu wêneyê de ya diyar e, ne di nav şerhê de, lûleyê dixwînê jî yê tê de ye qudabiyê hêja. Ev e çend xalek li ser çê ser perê serê hestî taban em dê hemiyê nûke risim bikin qudabiyê hêja. Ew axifname gotî nûke li ser geşeya hestî de bikine têbînî. Geşeya hestî li dumahiya sinêleyiyê dirawestin. Pêk ve yanî hemî li dumahiya sinêleyiyê dirawestin qudabiyê hêja. Geşe berdewam dibit kengî. Heta hestî bi timamî cihê kirkirkê digirin. Wate nemana kirkirke xaneya qutabiyê hêja ve gelek giring e. Geşe kengî dirawestit? Îhtîmala ewilî ya hatina pisyarê bişe de demê hestî hemî cihê kirkirkê digirt. Ramaneka diya vê axiftinê bişe de wate nemana kirkirke xaneyê. Wî demî dê çi rî did qutabî? Wî demî hestî di barê dirêjiyê de geşê naket, ew kese dê geh te bejna xwe ya timam qutabiyê hêja, ew jî li dumahiya Sinêlê ye. Û ev e ne haletek e ku dibêjî dev hemî mirova wisa ye. Nexêr. Hindek îhtîmal e berî hingî geşekirinê dirawestin, hinek piştî hingê jî berdewam e. Bes ev e bi şêweyekê standardê zanistî vê dibêje di qutabiyê. Em dên qutabî. Pêngavê di geşeya hestî di barê dirêjiyê de qutabiyê hêja çi ne? Em dê va pêngavê tenê sivik ser re çin û em dê vî rismê henê bi tefsîl nûke hemiyê behs kin. Bişe de xaneyê di hestî di perê serê hestî de dabeşê dibin û mezin dibin, stûnekê pêk tîne di xaneyê dikevin pal dine ji derve, piştî hingê xaneyê dikevin paş ve diçin û dimirin û xaneyê di hestî cihê wan digirin. Tu bi me va her sê xalê tenê kontrol bike, em dêne digel van her sê xanê tenê em di wênekî gelekê muhîm bo te çêkin qutabiyê jî. Tu dê ey bêjî li vêrê. Tu dê bêjî qutabî ev e serekê hestî. Menteqeyeka hey li vêrê qutabî ha li vêrê dibêjine vê perê serê hestî qutabî. Wekî me gotî li vêrê lûleyê dixwînê yê teyn xwînber û xwînhêner qutabî hêja tu wêneyê de gelek gelekê wazih e serkê qutabî tu wêneyê de gelek wazihî çi çi hatiye gotin ya gotî lûleyê dixwînê di nav de hene qutabî hêja dê wêneyê xwe timam bikin. Ev e mezanî ev e perê serê hestî. Wekî me nûke gotî bi kîj xaneya dewlemend e tu dibêjî bi xaneyê kirkirkê dewlemend e. Okey dibêjî ev e xaneyê kirkirkê ne. Ev e kirkirke xane ne. Ev hemî kirkirke xane ne qutabiyê hêj. Ev kirkirke xane. Pêngava êkê qutabî. Êk kirkirke xane dabeş dibin. Tamam. Yani ev xanê tenê Ev cûrê heye dabeşbûnê ededê xwe zêde dike. Ev kirkirke xanê tenê dê çi lên dê dabeş bin. Ewilî biçîkin qutabiyê hêj. Ev e dabeş bû. Wazih. Pêngava duwê. Mezin dibin. Wate ev ê dabeş bûn, ev ê nî peyda bûn, dê hecmê wan çi lê dê mezin bit qutabî. Ev xanê heye kir kirkê ev ê nî peyda bûy, nûke ev ê çawa ne? Ê nî ne. Ev ê çawa ne? Dikevin qutabî hêj. Yanî xanê dikir kirkê dabeş bûn û mezin bûn. Ev e pêngava çend e? Pêngava duê. Pêngava sê qutabî hêja. Biştete stînekî pêk tînin. Yanî pêk ve wekî emûdekî stînekî pêk tînin. Ev ê nî peyda bî. Yê dikevin pal did berev şinav daye hestî sehkê. Stînekî dê pêk înin, ev ê nî peyda bûn. Dê pal di tiyê diyê dikevin berev kî ve berev şinav de hestî. Wa telvêrê sehkê. Ev stînê henê dê xaneyê dikevin pal dene şinav de. Dê berev şinav de. Ev e îtîcahê çûna. Kirkirke xaneyê dikevin e. Do bên sekinê. Yê xaneyê dikevin me bi çi rengî çêkiribîn? Kesik. Eva xaneyê dikevin e. Hemî hatine paldan bo kî ve? Bo naverasta hestiyê dirêj. Paşê piştî vê qutabî xala çarê ew xaneyê dikevin yê dikirkirkê dimirin. Yanî piştî hingê ev ê tenê hemî di bine xaneyê çi bine xaneyê dimirî. Piştî hatîna veguhastin bo vê menteqa henê ev hemî dimirin gerek baş e. Yanî menteqeka niya bo me çêbûy û ew xanê dikirkirkê neman bûne xaneyê dimirî ê li vêrê sah bû kê xweş bî sah bû hestiya xana xweş bî bihên li vêrê dubare xwe ya der bidine vê menteqa henê û vê menteqa henê hemiyê biguhorin bikine çi hemiyê biguhorin bikine hestî. Wate ha ev e Wate a ev e dibite devera niya hestî qutabî. Ev e perê serê hestî ye, perê serê hestî de çi xaneyê hestî tê de nînin, bes xaneyê kirkirkê ne, kurtî dê dabeş bin, dê mezin bin, dê stînekî pêkînin, dê hestiyê dikevin, kirkirke xaneyê dikevin pal din berev Ji nav de yan jî nava rasta hestî li wêrê dimirin, li wêrê hestiyê xwe ne dê cihê wa girin, rêka derdana xwe ya ku di wê manteqê hemiyê guhrin bo çi? Bo hestî. Li vêrê piçek hestî dirêj bî have. Ev manteqa henê dirêj bî. Dê careka dî dubare bin. Evê heyet nî have. Careka dî dê dabeş bin. Dê nîtir jê peyda bin. Paşî yê nî dê wa pal din berevkî ve bereş nav da. Dê mirin, hestiyê xane dê cihê wa girit û ev sîlsîle hanê dê çinê dê berdewam bit. Hindî kirkirke xane ma bide di perê serê hestî de ev sîlsîle hanê ya geşeya hestî dê çinê dê berdewam bit. Hingê dê rawestit heta ev kirkire xanê tenê hemî di perê serê hestî de nemînin. Wate eve devera niya hestiya qutabiyê Hêja. Dabên sehkînê qutabiyê hêja. Di vî wêneyê henê de evê me hey nefsî van xitwê tenê ye. Dibêje te eve menteqa perê serê eve menteqa eve menteqa perê serê hestî. Baş. Bi çi dewlemend e qutabiyê hêja? Kirkirke xane dewlemend. Paşî ev kirkirke xane çilê tên dabeşit bin. Wekî tu dibînî stînekî pêk tînin xaneyê dî pal didin evê menteqa henê eva bi rex xwe ve holvêrê. Piştî hingê hestiyê dimirin û hestiya xane li vê manteqa hinê cihê wa dike. Ji ber hindê dibêjine vê hestiyekê nî. Hestiyê nî di nav perê serê hestî de nîne. Belkî yê dikîrê de hey li pişt perê serê hestî wextê beref naverasta hestî de tê de veguhastin. Û li vê eve geşeya hestiyê di barê dirêjiyê de û me têbîniyeke hey di nav rismî de çi dibêjte me? Dibêje de hestî barê dirêjiyê û paniyê û stîratiyê ve Bi nefsî kirdarê çinê têt, bi nefsî vê reka henê geşekirinê dikit qutabiyê hêja. Wate hestî sehkê yê biçîk e, yê kurt e, dirêj dibit û stîrtir jî lê têt, kengî digel borîna wextî li destpêka zarokînî heta kî ve heta dûmahîka sinê lê yê qutabiyê hêja. Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor.